Li Tirkiye de heyama ku proseye girtina HDP dest pê kiriye û fişarên li ser muxalefetê zêde bûne, Parlamentoya Ewropayê li Fransayê li ser HDP, rewşa muxalefetê û kiryarên hikûmeta Tirkiye kom bû. Di destpêka civînê de nûnerê Peyabilendiyê Polîtikayên Derve û Evlehiya Yekîtiya Ewropayê, Joseph Borrell ragihand ku tevî du biryarên Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê hevserokê HDP'yê berê Selahattin Demirtaş nehatiye azadkirin, proseye girtina HDP û daxwaza qedexeyê bû 451 endam û rêveberên HDP, binpêkirina mafê 6 milyon dengdêran e û cihê dilgiranî ye. Di berdewamiya axaftina xwe de Borrell ragihand ku hikûmeta Tirkiye di demên dawî de ji ber bêdengkirina muxalefetê berûva jî çaksaziyan û rêgezên endamtiya Parlamentoya Ewropayê tev dikirin. Derbarê ev daxuyaniya Borrell de beşek pisporan dibêjin ku Tirkiye her biryarên Parlamentoya Ewropayê û Yekîtiya Ewropayê paşguh dike û ev yek dê rojên bê ji bo Tirkiye aloziyan bixwe bînin. Geçmişte Avrupa Parlamentosu'nda Berê di Parlamentoya Ewropayê de welatên piştevanên Tirkiye jî hebûn. Lêbelê niha hemû endamên Parlamentoya Ewropayê di varê serdestiya hiqûq, mafê mirovan, fişarên li ser muxalefetê û ji ber girtîmayîna siyasetmedaran nerazîbûna xwe nîşanî Tirkiye didin. Tirkiye mixabin ew heyameke biryarên Parlamentoya Ewropayê û Yekîtiya Ewropayê peşguh dike. Ji ber vê yekê jî di civîna Davî de jî di jî Tirkiye dê biryarên girîng bên ragihandin. Li gel wê yekê cigîra hevserokên HDP'ya Polîtikayên Derve û Parlamentera Êlihê Feleknaz Uca ku ev çend hefte bûn li Parlamentoya Ewropayê hevdîtin pêk anîne, amaje pê dike ku hemû dewletên di Parlamentoya Ewropayê de kiryarên Tirkiye dibînin û nerazî ne. Ji ber wê çendê jî ger heta meha Îlonê Demirtaş û Kawalaneyên berdan û guherîneke erînî nebe teqez dê gemar ser Tirkiye bên karîger kirin. Van demê dawî de herî zêde di nav dewletên Yekîtiya Ewropa de li ser Tirkiye nîqaş tê kirin, bêhuquqiya Tirkiye, li hemberî pirsgirêkê mafê mirovan, pirsgirêka demokrasî li vê welatê hemî tiştê nîqaş kirin. Meha Eylûlê de wê Konseya Ewropa di Komîta Wezîran wê nîqaşekê nê dest pê bike. Vê carê li ser biryaran derheqê Tirkiye de werestandin. Konseya Ewropa tevî van rewşa tevayî sekna xwe nîşan dide û di civîna wezîran de di meha Eylûlê de hatanekî wê demê Selahattin Demirtaş, Osman Kawalaney berdan ve biryarên yatırımê derheqê Tirkiye de jî bêstandin. Ev jî tiştekî gelekî giring e. Her wiha di hejdeyê Golanê de ji Parlamentoya Ewropayê de jî Tirkiye raporteke berfireh ku sîhr û pelan pêk dihat parve kiribû. û di vê raportê de jî di warê mafê mirovan de cibicînekirina biryarên Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê derbarê Selahattin Demirtaş de serdestiya hiqûqê û tundiya li ser muxalefet û Kurdan de rexneyên tund li Tirkiye hatibûn kirin û amaje pê hatibû kirin ku pêwendiyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê sala xwe ya herî xirab derbas dike. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. Dear colleagues, we had a long discussion on Russia.